Piransîba 35, Kesê windayî hatî dîtin. Gerek em şa bibin û pêroz bikin demê ku mirovekî ne xelas tobe bike û bibe endomê milbatê Xwedê yan her heye. Bingehê vê piransîba sisê çêrokêna ku Îsa got û bi wan duh dersêyan girîng e, her kirin hevalbandinên yan yekemîn wekî xirastaniyên bawermendiyê divê em jî hela kir rê dilovaniyê bin. Hev dersê di herî sê carinika da di dîtin dersê duyemînê da pêrûz heziyan cezen duyemînê da mirovên çiqasî li berî baweriyê bi herimandin bûn jî divê em tên carinan hêrsê nebin ger em bibînin ku ew bi kereman Xwedê tînin ceribandin. Gava ku gunehkarên tobe dikin divê pirsive me bibe şahiyê û ciji. Divê em pêşiyan demiyan çêrokên yekemî fem bikin. Çimakî firêsî û serazaniyên gelekî dikarên çimakî Îsa bi gunehkariyên ra xwarinê dixwe û digotin hev mirovên gunehkariyên qebûl dike û bi wan re dixa Îsa hatî vexewandinên mala Firîsiya û gava ku wî baweriyê bi înan ew vexandinên li mirovên dilwamandiniyên û bi beriyê re bû ji civakê diyarî ketin. Ji ber vê yekê Îsa jî hemberê wana rewşê derket û çêrokekî pişî got. Çêrokekî wana gejan zelamê jî wey ku destikî bi hêz hebû û yek ji wan wendayê bikê, ne du û nihe, lê colayê nihaliyên û bê yan wendayê nênc hatî ku wî bibînê, mala gaziyê hevalê û Carinan kir û ji wan ra got, Bi me ra şa bibin, çimakî min pezê xa yan wendayê dît. Îsa wetayiyê mesela Lûqa dew 5, 7 şirove kirin û got, Lûqa 7 dew 5 mîna bez wendayî bû. Ez jî we ra dibêjim, li ezmanan ji bo gunehkariyên ku tobe dike û ji 99 mirovan rastiyan ku hewajdariyên wana bi tewbat kirin tenê yan bêtir şa heye. Çêrokekî duyemînê li ser jiyanekî bû yek yan Kejên jin ku deh derbayên wana hebû, gavê derketinê wana wendayî bike, carekî pinaxiyê mala û şoj nekirin û bi xeratiyê li bigerê hatî ku bibînin û gava ew wî dibînê gaza hevaliyên xwe yan jiyan û carinan jiyan dike û dibêje bi min re şa bibin û ji ber ku min ew bir ku min wendayê kir dît. Wetayiyê derhemayiyê wendayî di Lûqa da 95 dihe divêya Lûqa dihe 95 mesela birayê yek wendayî bû. Ji ber vê yekê ez ji wan re dibêjim, lê ber melekayetên Xwedê jî gunehkariyên ku tobe dikin şahiyên. Şahiyên. Îsa hemû fikirî pezê wendayî kir, pêşde wê wî çêrokekî sêyemînê hinî cayê li ser kurê betaliyê ku em ê hemû bi dizaniyê vedigotin. Kurê herî piçûk hatî bi bavê xwe û ji xwastî ku miratayiyê xwe biravê bike û bavê wî pirî xwe diya wî jî malê. Derketinê jiyanê xwe yan bi xelaqekî kir û hemûyê miratayênê xwe bi feşahê û jiyana bi xelaqakiyê xerac kirin. Lê vê ardê û xelaqiyên çi bû wê dest bi şivaniyên birazaniyên kirin û ji biçiyanin xwastî ku çi dixwazê bixwin lê xwedayên çûte kir Tiştekî nedû wî. Kurê puşman bû û hatî ser hêşa xa û bira da ku vegere malê xa û mala bavê xa û. Qebûl bike ku wî xelatiyê kir û pişman bû bibe gavikî ku ew vegeriyên bi bavê û bilegehramiyên û li hevê wî bû gavê did ku ew da behez bi wî ew hemweze kirin û jî xizmetkariyên xwe xwastî ku gelekî metayê serjêk bikin û çêl û belav bikin. Zengilînkî bidin destê wî. Çi hatî ser kurê mezin. Got, Hey ez bê te ra me. Bûm divê tiştê bi min ra nekir. Pirsîvê bavê da ayete sûyek da bû. Û mizgîniya Lûqa da 95, sûyek, sûdu mînakên kurê feqîr ew jî ra got, Kurê te, kurê te bi min ra ya. Her cara û her tiştên ku minî heye yan te yan li lezinê bûn ku em ê şî bin, şa bibin û şa bibin çimakî ev birê te mirîye û bû destê sax bû û qenc bû û hatî dîtin. Prensîba ku da her sê cêrûkan di heye ev ku wendayê û wendayê çidî ne Divê çi bê? Divê rewşa da helwestên me. Wêyan wendayî dît. Em gerekek şa bibin û şa bibin û şaxê mirovên nebawer in puşmanbiyê bibin û bidin anadiyên malbetên Xwedê yan her heye hew sê çêrûkan ecîba û serlandaniyeke wîyan ecîba heye. Hev me ra dibê didê Didê pirsikî ku em ê li bi hezaran û pirsîva bidin. Bi çawa awayiyê hinekîn ku navên wana Mesîh, Mesîh tê gotin, xa dilşewandinên û bi kesên windayî pêroziyan şa bibin û qebûl nakin. Çiqasî bi şixandinêna Xwedê destî nan. Em dikarin gelekî difikirin û li ser vê pirsê bifikirin, hinî xerastaniyên hinî ku di gava û deriyê xwe de girî de ne û her tiştên ku dikevê navberê wana radikin, vê yekê ew tenê hêştin. Hew wekî xa dimînin. Hev piravêjin yan ku hatî Ser deriyê Urşelîmê yan bi hêza û vejînkar demê ku wana hinkariyên şandiyên û hevalatiyên ecîba bi hev ra dûmadan bi hev ra duh kirin û bi hev ra xarin xarin û rabûn xwe bi berê înan mala û melikanê xwe bi hev ra Biravê kirin û hevra govdinê guriftaniyê peyva Xwedê xwandinê endamiyên deriyê wî her rojan xelas dibe. Bila em nihaliyên ku dixwazin xwe yan kurê yan jî bû hevalbandaniyên şêriyan her çenda çend ew ne xelatiyê be ji ku ra li me bigerê ku em ê jî mirovên hewajdariyê ra dilûvan bin û bibin pêşeng ji vê hevalatiyên û cesîsê Mesîh nas bikin. Ka em prensîba dest dubare bikin wêyan windayî dît. Gerek em şa bibin û pêroz bikin û demê ku mirovên ne xelas tûbe bikin û bibê endomê malbetê Xwedê yên û herî heye.